Bîner hêjam li gundê Aşmên e. Ev gund li başûrî bajarê Kobanê bi 35 heta 40 kîlometrî dikeve. Li nêzîkî pira Qereqozaxê di van kêliyan de hêzên ewlekariya Kobanê ango asayîş û hêzên hatê berê xwe dane gund tevî hêzên ewlekariya ya girêdayî ser bi hikûmeta Şamê ve wê operasyonekê li gundê Aşmê û li gundê Cehdê dest pê bikin ku doh ber êvarê pirsgirêkek li vir derketibû di navbera her du gundan de ku ev gund pêkhateyên xwe Kurd in, gundê Cehdê pêkhateyên xwe Ereb in pirsgirêk derket, di encamê de şerek di navberî her du gundan de derket. Di van kêliyan de jî hêzên ewlekariyê, hêzên hatê, hêzên ewlekariyên ser bi hikûmeta Şamê ve berê xwe dane gund û ew ê operasyonekê li gundê Cehdê û li gundê Aşmê li vir li dar bixînin da ku sîlehên dest welatiyan de ji wan bigirin. Sekî sekî. Ha? Erê erê.